Bi boçûna piraniya serkirde û siyasetmedarên cîhanî di niha de delîveyeka zêrîn li berdem Kurd heye bo bi destveînana mafên xwe û gehiştin bi xewna dewletbûnê. Belê ewa cihê serincê û gileyiya hemî xelkê Kurdistanê û tenanet dostên Kurd jî nebûna êkgirtinê û êkrêziyê ye di nav Kurd de. Di wî biyavî de Brêt McGurk nwênerê Serokê Emrîka li şerê dijî DAIŞ dibêjît, Di demekî de delîveka dîrokî li ber dem Kurd heye, belê parçe parçe û jêkvebûye. Sê layenên serekiyên Herêma Kurdistanê jî şîr û tîrat êkdu werdikin. Ev gotinên McGurk di çarçovê danûstandineka hevbeş de hatin li senterê Y 92 digel David Petraeus, Generalê Xanenşînê Emrîka û Rêveberê berê yê Hewalgiriya Navendiya Emrîka CIA. Ew danûstandine bi nav û nîşanê çawa bi ser DAIŞ de bi ser kevîn, tê de her êk ji Petraeus û McGurk ronahî xiste ser destpêka dirustbûna DAIŞ û dagîrkirina Mûsil û prosa siyasî li Iraqê û nakokî û hevrikiyên siyasî û bizavên serokwezîrên Iraqê bo rîpirîbûna DAIŞ. Derbarey Kurd jî McGurk dibêjît, Di demekî de Kurdan delîveyeka dîrokî li berdem de ye. Belê di nava van hemî hizb hizbanê de parçe parçe û jêk vebûne. McGurk behsê rîdanên Sûriya diket li sala 2014 û dibêjît, Demê DAIŞ di pêşrewiyê de bû bo kontrolkirina hemî sinûrê Sûriya digel Tirkiya û bi tenê êk bajêr mabû ku dagîr bikin û dumahîk armanca wan dagîrkirina Kobanê bû. DAIŞ bi hezaran çekdarên xwe birine Kobanê. Di rastî de cihê hîviyê nebû. Me kar dikir ku Tirkiya razî bikeyn hêzên pêşmergeyî di nav axa Tirkiye de biçin û harîkariya hêzên Kurdî yên Kobanê bikin. McGurk tekîd diket li wî demê Kobanê hatiye rizgarkirin ku demê êkgirtina hemî layenên Kurdî bû gefên DAIŞ kêmtir bûne. Belê her sê layenên serekiyên Başûrê Kurdistanê şîr û tîran di êkdu werdikin. Parlemanê Kurdistanê bo demê salekî zêdetir e kom nebûye. Çunke serokê parlemanî rêk pê nahête dan biçîte Hewlêrê û nakokî berdewam in. Arîşên layenên siyasî li Herêma Kurdistanê salekî berî nûke demekî peqî ku piştî neh kombûnên pêncqolî negehiştine rêkeftinê lê ser arîşa serokatiya herêmê ku êk ji kombûnan li Hewlêrê bi berhevbûna Brêt McGurk ew kombûne neşiya çareseriya arîşên layenan biket.